ج استانبول سلاو لوبن بینر و بیسرین هیجا اف در پودکستا آوستایه ام به اف در کسین را بردوام دکن ده بشا دهان دا هم لسر بیرانی نوی هم لسر تجربه نوی ین ده روزنامه‌گری کردی دا هدی امیدی بر به دامزراندنا آوستا و هاتن ام گیشتن و قناغه سال چنده مامسته ایدی روزنامه‌گری تل دو خواهشت ji rojnamê veqetî heta awesta çi qas wext derbas bû te di wê navberê de çi kir? Em hatin da beşa daha newsa Belê. em hêjin hatin avesta ez bawer dikim gerek berî wê jî hinek ez behsa çend tişta bikim. Erê em tam li wî qonaqê ne. Not û çare dema Met TV ava bû biçaxî tiştek nedikir min karek nedikir ferda çetîn xwestem hev bibînin me hev dît got em ê li vir prodüksiyonekê ava bikin bi navê wî çaxî navê ne belli bû Ahmet Soner bû Hüseyin Karabey bû çend kesê din bûn em dixwazin tu jî navê de jî bigirê min jî got tamam Ji bo televizyonê. ez ji bo televizyonê dokümanterî û tiştê wisa meriv çêbikê me dest pê kir li vir ofîsek me vekir navê prodüksiyonê bû yapım 13 yani pir tabii teknolojiya wî çaxî şertê wî çaxî gelek newek êne habûn gelek kêm tir bûn heta ji me hat yani me hev peyvîn çê dikirin û me dest bi dokümanterekê kir ku wê ji çend beşa pêk bê bi navê Qurşun Kalem tarîxa rojnamegeriyê bû rojname nû yani ser berî Özgür Gündem lê esas navên davê de Özgür Gündem û ê tiştê piştre hebûn gelek wesel ser Musa û tiştê din me dokümanter hin tişt çê dikirin klîp me çê dikirin şer me programê şerî tiştê din me çê dikirin lê helbet ji ber ku şert yani beşek ji wan kara li vir dibû ez diçûm mesela me hev peyvîn çê dikirin me tiştanîn berhev me li hin de bera hin dîmen digirtin lê montaja li vir çê nedibû piştî demekê ew Qurşun Kalem wekî ji çend deh pazdeh beş tam nayê bîra min çend beş bû li Ewropa hat montaj kirin piştî min temaşe kir rastî min nigarî bû beşayekê jî temaşe bikim qet tişta ku ez fikirîm ne bi dilê min bû Te çi dikir? Karê te ta pêşkeş dikir? hemû heta ji senaryoya wê û yani pêşkeşî nebû têde normal me çû hev peyvîn dikirin bêhtir yani ji bo dokümanteriyê wekî ne hev peyvînin normal bûn wekî materyal Weke çêker bû erê wekî çêker û senarîst û hem her tiştê heme bêje me dikir lê di montajê de senaryoda de tepan wekî pêşkeşvan ki pêşkeşvaniyek nepêwîst bû mesela wekû ew pirsa dipirsê belli ye yani li stûdyoya nelciyekî dine mesela dibe dawî tiştekî dibixwaze bêjî heye normal de hevpeyvîneke normal de tişta herî zêde ez jê hez nakim pirsa pêşî ew xwe bide nas kirin yani tatî min re hevpeyvîn dike eger Tu min nas nekî çi nas neke ez ê çima xwe bidim naskirina da ji dawî tiştekî tu bêjî heye yani Demek ku pirstin tu tiştekî jî yani ev pirsî ev tabii ji bo ku ew ne hevpeyvînê klasîk bûn ji bo dokümanterî hatibûn kirin ji ber wê me pirsê wisa jî dikirin acaba tiştekî ji bîr kiriye heye ji bo ku em kî hebûn piştî me ew dît dawî jiyana min e rojnamegeriya televizyonê jî hat duê navê de tabii gelek hevdîtinê me çêdibûn Fırat Cewrî min notu dua li Ankara li ofîsa Özgür Gündem me hev nas kiribû em her du ji aynî bajarî bûn dema me li Stenbolê welat derdixist wî jî li Swêd Stockholmê dest bi weşana nûdemê kiribû nûdem wekî weşanxane jî çî dikir di demek Kurd de pêwendiya me çêbû me danasîna wan dikir reklama wê dikir pêwendiyek me wisa hebû wî jî dixwest heta li Diyarbekir malek jî standibû dixwest wekî nûdem qafe û weşanxane û kovar tiştekî vekê her tim diçû dihat hevalê me ye müşterek êdin jî em rûdiniştin lê em negîştin encamekê şertê wê demê gelekî zehmet bûn erê li Diyarbekir mal hebûn zam çi hebû lê gelek insana nikarî bû biçin Diyarbekirê jî ew wisa ma piştre li Ahmed Zekî li Bursayê hebsxanê de bû zanî avakarê dozê bû ji bo hin demê jê wê hin gotinên wî hatibû girtin em çûn
سەرداناوی ژی و خەسک و دەما دەرکەت ئەم ڕوونن بە هەورە تشتێکی بکەن پشتی دەرکەتشی ئەم لە هەڤ ڕوونشتن گەلێکوی گەلێک دەردۆر ناسکردن کارمەندێک کورد و قاسیک و هەنەوی چاخیکەم کەسبوون ئەمە دیساشی ئەم بوارە ڕوودنیشتن ئەم چ بکەن ئینسیاتیفە کولتوری ویت خەستا بێ ئەم دۆزێ دەوام بکەن مدگوت ناگەرەکە تشتێکی نو بێ و ناوێژی ئاوێستا بێ ژوورژی تام نویش خانه با امایت یعنی خباتک هبو و فکر که هبو نه دیار بوی ئینسیاتیفە کولتوری لێ ناوێ دەوێ شانخانە هەبێ کۆوار هەبن بەلکی ڕۆژنامە هەبن شتێ وسا ئەم نەگیشتن ئەنجامەکە دوێ ناوێدە ڕووکەن و بەدران ئەحمەد حەبیب شەرن شرگۆ بێکەس وەرگەران دەبوون کورمانجی ji سۆرانی gelek xweş bûn dosyayê me re bû me bir çend wêşanxaneyan heta ew însiyatîfa ku me çêkirî min ji ware xwendin gotin kes vê naxwîne ya min got kî vê pirsê bike nabe hûn bikin yanî em mecbûrin van tişta bikin em ne normal e ku nexwînin yanî serpêhatiya Kurdî demat lê dinerê û me bixwe piştî 20 salî me alfabet diye û nizam çi dîtiye falan vê pirsê gereke em nekin kesê biyanî dikarin bikin lê em nabê vê pirsê bikin me çend wêşanxaneyên Tirkî ku pêwendiya me bi ware baş bû em çûn wan gotin wala bi Tirkî bûna me çap dikir lê bi Kurdî yanî em nikarin me jî me got Tirkiye vê derketiye rastî Tirkî jî xirab bû binavê küçük aynalar beşekî giring ji wan şerê ku me wergeran dî bi Tirkî derketibû lê qet tu deng jî nedabû Mehmet Uzun işte me gelek pêre sohbet dikir zêde diçû dihat wî her tim ji xwe fikrek min zanî berî jî me behs kir li Enqera dikî û tiştê din me ava kirbûn tecrübeyek wêşanxane hebû çavê min her tim li wêşanxaneyê bû lê min tenê di wêşanxaneyan de mesuliyeta wêşanî kir berpirsariya wêşanê kiribû ew karê maddî muhasebe û nizanim şirket çawa dibe falan qet eleqa min wan tiştare nebû rojekê dîsa em yenî qapid hatin biraderek hebû ji dema rojnameyê min nas kir min navê Mustafa çapxana wî hebû gotê biçêkum gwezê biçim malê işte Taksimê got ez te deynim falan birêd em hatin me sohbet dikir qet fikrek min nebû maliyeta kitêbê çi ye falan wî çaxî ji Mehmet Uzun bîra qederê nivîsandibû me çêkiribû digot illa tu gerek tiştek ava bikî tu çap bikî me got em bidin ciyekî din lê kesî jî çap nedikir yek du kitêbê dozê çap bûbûn ew jî dabûn kelepîrê Dibrê de wisa me sohbet kirim got Mustafa kitêbek 100 rûpel 300 rûpel falan ebatê wê ew qas maliyeta wê çi ye behs kir ji min re pir çîk nehat yanî zêde nehat got çima xêr e tê kitêbê kêne min got wallahî tiştek wisa heye got tê bikî min got yanî belkî ez tam neyê min bûm hê me qerar nedebû got wala tu bikî wekî çapxana xwe tu dikarî bêvir bikî û ez bawerim tê karibê pêkişî bîne cesaret got ne gelek xweş gotin ji min re got qet li pere me re jî nefikre tu çawa dikî falan û ez bawerim tê karibê vî îşî bi ser bixê çikek gelek em dikarin bêjin weke handana ewil Mehmet Uzun tesîl te kirî yani ji Enqera tecrübeyê min Enqera jî fikrek hebû lê tena serê xwe qet pir zehmet bû lê Mehmet Uzun jî Firat Cewêrî jî Ahmed Zekî jî û gelek kesê din jî hevalê ku me hev nas kir hev re rûdiniştin her tim cesaret didan lê cesaret tenê zanî têr nakêt bêjî yanî meriv tê bikî gerek me çawa bikî gelek tişt lazim e ne tenê perê jî hêdî hêdî el ser fikirîm wî çaxî jî min ew karê dokümanterî dikir û piştî ku min encama wê jî dît min demekê jî bo ya Pokredî û bo çend wêşanxaneyê din edîtorî kir 15-20 kitêb min amade kirin li wir jî yanî dîsa min dît yanî cîherî baş ê Tirkiye çiqas dikin çawa dikin yani got bir hetem dikarin van tiştê ku tecrübeyek te di warê wêşangerî de tamam û pêk hat hebû berî wê jî hebû zanî li Enqera me min 45 kitêb me du wêşanxaneyên cihê de min amade kiribûn me çap kiribû hêdî êdî min got yanî egereka ji deverekê em
دەست پێ بکەن ئەم li bendê bin ku şert pêk werin tu care ew şertê ku em dixwazin ji xwe re pêk nayên divê tu van şerta çê bikî hemû çê nebûn jî divê tu bi awayekî kêm asî jî bê şewa bê Birrê bikevî. Hêdî naskiriye yekî muhasebeçî me dît êdin me dît û falan me got em ê firmayek şexsiya ve bikin limited şirket hinekî bû habû me kitêbê xwe hazir kirin şerkovê kes ji nav şarê min Mehmet Uzun bîra qederê Reşîdê Kurd ez ew tiştê ku bêje ew paş Sûrî ji bin xetê wan ji me re hatun me gelek jê hez dikir û şerên cegerxwîn beşekî biçûk wekî broşürekê sernavî hatibû me amade kirin ez çûm çapxanê re peyvîm her tiştê wa mîzanpaja wa bergê wa min û Doğan güzel me bi hev re berg çêkirin min bêhtir resim peyda dikir an jî tiştek digot wî ew pratîze dikir yanî di kompûterê de çê dikir ebatê wan wisa biçûk bûn ê şerê yanî em gelekî li ser disekinin wî çaxiyev matbaayê kar kirin min yek du mînak birin min got ez kitêbê xwe vê dixwazim min nizanî bû yanî ew tişta telefona li ser a mat bû çaxî li Tirkiye nebû nû hatibû got ev tiştek li ser nîne ew Mustafa Bek wernîk e kitêbê me derketin kitêbê min hewek wê bûn me dest pê kir ha tabî gerek tu adresekê nîşan bidê adres tune ofîsa me tune yek du karî din dike mij dervere bû karim piçekê ber xwe bibînim falan Ahmet Sonra peyvîm li Galatasarayê çikî odeyek wî hebû carna wekî ofîs ji xwe re bikartanî got tu dikarî adres me got em bikar nayînin lê yanî adresek resmî lazim e gerek em nîşan bidin bê adres nabê got tu dikarî wir nîşan bidê me nîşan da lê em nediçûn bêje carna însan dihatin çayciyê rû me jê re digotibû li me digeriyan dixwastin wê şahanî em qet tabî nelbendin erê em neciyê me bû tenê li bar dikim 5-6 meha wisa devam kir û piştre hêdî êdî mirît nabê ew îşê din jî min dev ji berdem gozî temamen her tiştê xwe bidim weşanxanê em hatin li nêzîkî malê li Asmalı Mescid li ser Yakûb ew xaneke ye Şahînhan li wir me odeyek kirê kir û êdî îş û karê me bû weşanxane Başa me em tabi êdî hatin wextê em ketin nava damezrandina avesta lê ez dixwazim bi pirsekî mesela rojnamegerî tam li aliyekî bihêlim niha yan jî wextê ku ez cîlû derê dişuxulîm di nava saziyên medyayê yên ez bêjim ser bi PKK'ye yan jî nêzîkî PKK yani eger çepgir bî yan jî eger ji derdorekê din bî ne PKK'yî bî ji derdorekê din bî tu dikarî li wir kar bikî lê eger ne çepgir bî yani piçkî Kurdewar bî yan jî li ser ez bêjim netewperweriyê yan jî ser xeta netewî fikreke te hebe ne PKK'yê bî ne jî çepê Tirkan bî jî li wir mayîn pir pêkan nîne biya te vê helwestê çi tesîr li ser medya Kurdî ya heyî kiriye û wextê ku hûn li wir bûn rewş çi bû aynen wek tu dibêje yanî mixabin bûye wayî bû wî çaxî jî işte kesek Yalçın Küçük û kesê din mesela em bêjin me ihtiyaciya em milletek bûn me dixwast em hemû rengên xwe yên millî bêyî ku dîtina wa ji xwe tu dîtinek wisa ji hev cihê îdeolojîk jî nebû yani arast herkes me dixwast em di rûpelê xwe de nîşan bidin helbet kesê ku ji aliyê hunerî ve kültûrî ve çikek wan hêgiraniyek wan heye vê hin derdor nexasim ew derdorên çep ku bi rojnamê ve zelliqî bûn û tu giraniya wan di nav civaka Türk de jî nebû ew gelek aciz kirin bi xwe çend cara dîtiye mesela diçûm bi gurbeteliya ersöz me sohbet dikir destpêkê tabî dema nû hatî mixabin dûrî van mesela bu Türkiye nasnet kir ev derdor nasnet kirin derdorê mesela kesekî naskirî jê re digot filan kes wê binivîsîne digot ev kî ye em digot berpirsa rojnameyê yanî gerek tu nasanî bê em ê jî piştre me jî digot lê wisa nabê an jî mesela rojekê ez çûm odavê kaxetek destê wê de min ji kaxetê fehm kir ji nivîsa daxtîlosa ji dûr ve min dît tiştin digotin min zanî bû gotinê kêne Yalçın Küçük tam rûpel jê re nivîsandiye yani wekû em derdorekin hê jî carna wisa
tiştê wesatên nivîsandin derdoreken işte em nasyonalîstin netewperwerin dixwazin tevgera sosyalîst a Kurd ber wî Biqilîpînin. bu ev tiştek normal e jê mafê piştî tu ne darê zorê dike yani min helbet ez ji bo ku ez Kurdim û bi qeneta min ji sedî not û neh kesê ku beşdarî van tevgera bûne vê tevgera baştin bûne vê sebebê kes ne ji ber ku problemê wanî ekonomîk çareser bike an jî sîstemek sosyalîst ava bike pir kêm yani an jî ew hebê jî talî ye ne destpêke em ji ber Kurd bûn û me dixwest em xwe li ser jiyana xwe xwedî gotin bin wek her miletê bin wek her însanê bin azad bijîn li ser axa xwe ji bo wê her kesî tişta ji destê wî hat malê xwe canê xwe zarokê xwe welatê her tiştê xwe da û normalê jî ku karê xwe de karê ku tu mirinê pir bi rehetî didê ber çavê xwe tu van tişta lê dîqat bikî yani tişta ku te anî wê derê ev eş xwe ne tiştekî dine vê gelek problem derdixist ji xwe xitmandinên îro van 20 salê dayê ku em dikin nakin miletekî ew qas sal çil salî li ser piya û encamê de tiştek bi dest nexistiye bi qeneta min Ji wê rojê encamê van siyasetên çewtin yani mesela Kurda meseleyek millî ye arast di derûdorê Tirkî de li deverekê ez tu cara nabêjim ez ne nasyonalîstim eyb ji xwe meriv li welatek wek Tirkiye behsa nasyonalîzma Kurda bike yani Kurd meriv dikare sed tarîfa bike ku di ferhenga de kêm tê dîtin yani miletekî ew qas xwedî nüfûsek gelek mezin ku hê nikarî dev şer tiştî berde hê nikarî bi zimanê xwe bipeyivê û nasyonalîzma Tirkî tu dinerê dewleta Tirkî avabûna wê tu dinerê tu rabê yani der ji wan tişta ê ereba tu dinerê ê farsa tu dinerê tu rebenê Kurda nasyonalîzma we nîqaş bike ev e komedî ye ev e heqaret e yani wekî gunehekî tê li hesîban Kurdbûnê heqaret e li xwebûnê heqaret e li rastiyê heqaret e yani tu awayê tu cara ne amade me bikevim nîqaşî an gotinek wisa bêşim lê bi rastî em nihat nava xwe de dipeyvin em bi Kurdî dipeyvin ne tenê em bi qeneta min tevgerek nasyonalîstî Kurdî jî tune di zamanên modern de nebûye yani ê ku hene em bêjin çika mesela Xeta Partî yani PDK İran PDK Iraq yani wekî rastî wekî partiyên liberalî demokrat ê Ewropî ne yani tu nikarî yani bi partiyek nasyonalîst wekî Baas wekî MHP wekî nizam şivan re yani her civak dînamîkê wê cihêne gereke em bi mefhûmê xwe li civaka xwe binerin helbet yani tecrübeyên dünyayê mefhûmê din ê ku welatê din ji fanon bigire heta nizamkelê tu cara min fanon wekî helbet tiştê wayî ku gelek dişibin me hene lê tu cara wekû li ser welatê me nivîsandiye min nexwendiye mektêba wî sala 2001 bi Tirkî wergeran carê yekem bi copyright çap dibû lê wekî tecrübeya Cezayir tecrübeya sed sala bîstan me lê dinihêrt ne ku em ji xwe re bikin tiştê ku em jê fêr bibin hene tiştê ku xelet jî bo me bibe deverek din jî hene ji ber wê gereke em ji bo rewşa xwe wezê ku em tê de muheqeq em bi mefhûmê xwe bi peyvên xwe bi gotinên xwe bi bûyêjên xwe bifikirin ne bi tiştê ku ji ber tecrübeya welatekî din fêdawat karî bibe lê dema tu wan yekser ji ber bikê û bênê wekî riqayekî bi vir ve bikê nabe lîteratûrekê ji xweyî pêwîst e baş e wextê we êdî dest bi avakirina awesta û yan jî lêgera nû kir helwesta derdora PKK navbera we bi kova zivirî yan jî qolipî çi tesîr çêbû problemek tune bû heta lê kesî jî bawer nedikir digotin xêr e û dixwazin îflas bikin heta wîçaxî kovar hebû bawer dikim bi navê Yenî Yaşam bû Özgür Yaşam nayê bîra min kovarek hefteyî bû rojname dernet diket Özgür Halk belkî na ne Özgür Halk a hefteyî Özgür Halk me bû pir îdeolojîk bû tiştê wisa netkirin Rehmî Batur Lûre di arşîva me de heye mirov peyvîn kir
هەلبەت من نەخواست ئەس زانم ینی ڕەوشا وێشانگەریە من زانی ناوێتە بم بەلی بوو تجروبەی بەری مە چێبوون مەدیتن کێ ماسیەوە مەدیتن من زانی بوو کو ji کوردی زمانێکی ku سەدی نۆت و نەهنۆختا نەهێوێ ئومیە خوێندن و نویساندن ئەوان تونە زەحمەتە مەرڤ di destpêkê de sîstemek karibê ava bike neku zehmete mümkün nîne lê me nexwest em vê li ser xwendevanê xwe bikin minnet me bizanebûn qerara vê da aliyê vê baş xirab şu her tiştî em digirin ser milê xwe û em vê li ser tu Kurdî nakin minnet ji bo wê midhepêvînê de got min got belkî xerîb bê ji were em difikirin ji vî îşî pere jî qazanç bikin min dizanî bû pere nayê qazançkirin lê ji bo ku ev nebê minetek bila ev bibe karekî normal normalîze bê ji çarçoveya pîrozbûnê derkevê xebatên edebiyat û ziman û kültûra Kurdî bibe tiştekî ji rêzî ancak wî çaxî em bi pêş bikevin û tu zanî berî avesta yanî weşanxaneyê ku ava bûn bi awayekî dîrekt an jî endîrekt hêzên siyasî ve bi derdorek siyasî ve an cemaat bûn an wan vekirê dayî bûn yanî bawer dikim avesta yekem teşebbüsa taybet e yanî wek şirketek piştî du sala me kir şirket limited şirket û heta niha jî wek şirketek malbatî berdewam dike berdewam dike wekî din weşanxane hebûn yên ku kitêbên Kurdî çaptir nûbihar herhalde hî ava nûbihar hebû nûbihar bêhtir kovar bû pir kêm kitêb çap kiribûn erê derdorek bû bêhtir disê broşwekî broşur biratiya nizam tiştek bediyo zaman Saîd Nursi hebû yek du kitêbê wî nimêj dikim tiştekî wisa yanî deh kitêb jî bahar nakim hebin doz hebû lê pir ne aktif bû êdî ew not û çar not û pênc mesele not û pênc dema me ber dawiya salê weşanxane ava kir wê salê tenê biner berî wê gelek baştir bû yanî ji not û yekê heta not û çara gelek baş bû yanî li gorî şertê Kurdî helbet baş bû ama bi qasî ku tê bîra min not û pênca dema ku me avesta ava kirî sê kitêb ser Kurda çap bûbûn her sê jî bi Tirkî bûn her sê jî hatibûn qedexe kirin çar kitêb bi çar kitêba dest pê kir ji matbaayê derketin hatin wextê te ew kitapdan dest xwe te çi hîs kir te nîşaneya îro jê girt yan jî ew heyecana ku derdora te li te peyda dikir yan jî bi sayê wan peyda dibûyî roja îro yan jî tiştekî weke îro bi te hate hîs kirin te got wê bibe ez tu cara dizanî her tim ez dixwazim di nav xeyal û rastiyê de balansek hebe min bi xwe helbet lîsteyê me hebûn em ê çi bikin yani destpêka avesta berî avesta çi gerek bibe piştî 20 sala ez dikarim yani 20 salî 25 saliya avesta da ew profîlê ku destpêkê em difikirîn biçekî jê baştir heta tiştê nû tiştê ku yani erê bêhtir giranî me dida programa xwe tişta ku me diyar dikir lê wekî din jî gelek tiştê dema weşanxane êdî aktif bû dest weşanê kir û her meh çend kitêb derdiketin falan êdî tişt ji derve jî nexasim berhemên edebî ê Kurdî ji ber ku tiştek wisa tune bû derfet jî tune bû ama wê mumkin e ez mesela gelek mînaka dizanim cesaret da insana ku ji nû ve binivîsînin an jî ew jî gelek tiştê wisa ji me re hatin lê tu cara ez her tim dibêjim me bi fikra serkeftinê dest bi avesta nekir me xwe mecbûr dît me got ji vê pêve tu rê li ber me tune dawî çi dibe bila bibe em divê biceribînin em ê bikin heta bi kûçû tu nikarî tu zanî mesela te ne tenê mesela weşangeriyê ye bi sed faktorê din ve û faktorê gelekî mezin ve girê dayî lê bi qasî ku me karî bû bi qasî ku me kir û demam hatin deverekî lûrsekî jî em karibin bêjin dilrehetiyekê ku em bêjin tişta ji destê me hat me kir baş e
her tim motivasyona me ev bû wî çaxî jî niha jî dema navbera 500 kitêb weşanxaneyek çap dike bi awayekî istikrar helbet bi awayekî normal ne wek niha dijital nivîskarî wê pere bistîn û biçin bidin çapxaneyê ez mebesta min ne ev e mebesta min weşangeriya normal e ya ew weşanxane êdî bûye weşanxane êdî wekî Demirbaş ciyek girtiye ême niha wekî ji mar belkî li ser hezar nenivîsînê hezarî derneketiye lê hezar jî derbas kiriye. باشه ام li vir rawestin wexta me vê xeleqî jî temam bû di beşa 11 da em ê têkevin nava êdî kar û xebatên germ yên avesta û pêda biçin heta vê derê bi xatirê we ji bo ku we hem temaşe kir yan jî goyê xwe day.